Desthilata Şamê piştî hikûmeta xwe ragihand di meha Adarê de îcar bi şeklî dixwaze hinek guhertina bide çêkirin. Ew jî çi ye? Piştî hind qewbat vê carê desthilata Şamê jinekê din dixe nava desthilata xwe. Ew jî Zehra El Berazî ye. Zehra El Berazî kî ye? Wekî şêwirmenda dadweriya veguhez a Wezareta Karê Derve ya Sûriyê hatiye erkdarkirin. Desthilata Şamê bi erkdarkirina van jinan dixwaze devê jinên bigire ango bi çawayî bike tevahî kesên ku dibêjin îşte jin di nava desthilatê de cihê xwe nagire pêşî lê bigire. Bêje ev maf didine her kesê jî dide jina jî. Lê gelo jinek an jî bi du jinan dikarine temsîla Sûriyê bikin ku Sûriyeke demokratîk û nenavendî be û bibe bersiva daxwazên wan. Nemaze ev jinên ku hatî hilbijartin xwedî kîjan ferasetê ne, çawa hatine perwerdekirin û ji aliyê kî ve hatine erkdarkirin ku di nava desthilata Şamê de were bicihkirin. 29 Adarê desthilata Şamê hikûmeta xwe ava kir. Kabîneya hikûmetê ji 22 wezîran pêk dihat û tenê jinek di nav de hebû. Ew jina han jî Hind Qebwat bû. Desthilata Şamê bi hilbijartina Hind Qebwat Xwest bêje em di nava xwe de maf didine jinan û diparêzin. Lê helbet bi hind qebwat re mafê jin nayê parastin. Ji ber ku jineke ku tenê di aliyê beden de jin e. Hind qebwat a çavê xwe ji komkujiyên Elewî, Durzî û Xiristiyanan û destdirêjiya li jinan re digire, pênaseya nasnameya jin lê kirin dûrî rastiyê dibe. Desthilata Şamê vê carê jî jineke bi heman hişmendiyê dixe nava desthilata xwe. Ew jin jî. Zehra El Berazî ye. Zehra El Berazî kî ye, ji aliyê kê ve hatiye perwerdekirin? Zehra El Berazî li Zanîngeha Tilburg ya Holandayê bawernameya dektoriyê di zagona navdewletî de standiye. Macistêr di Zanîngeha Leeds ya Brîtanyayê de qedandiye. Çawa ku Colanî û kabîneya wî ji derve li ser gelên Sûriyê hatin erkdarkirin, Zehra jî bi heman armancê hatiye tayînkirin. Ev jî parçeyekî ji polîtîkayên hêzên derve tê meşandin. Bi riya wê dixwazin pêşeroja Sûriyê di destê xwe de bigirin. Zehra El Berazî wê nikaribe hêvî û daxwazên gel û jinan pêk bîne. Ne jî dikare temsîla hemû jinên Sûriyê bike. Di nava desthilata Şamê ya bi fikra cîhadîst, jineke yan du jin nikarin temsîla jinên Sûriyê bikin. Jinên mîna Eyşe Dibis û Hind Qebwat ku pesindarên desthilata cîhadîst û DAIŞ'ê ne, aramî û demokratîkbûna Sûriyê naxwazin. Jinên di kabîneyê de cihê xwe digirin heta niha ji bo çareseriyeke mayînde û aram ku mafê jin û gelan diparêzin tu gav navêtine. Gav û riya sereke ew e ku jinên di Sûriya nû de cihê xwe bigirin, Pergala Netewa Demokratîk a Rêveberiya Xweser a Bakur û Rojhilatê Sûriyê esas bigirin. Encex bi vê yekê re ji Sûriya nû re Sûriya Demokratîk bê gotin.